بربژێریە هەڤژینە هەفسەرۆکێ berê HDP Selahattin Demirtaş bo Stenbolê rojeveke serekeya siyaseta Tirkiyeyê. Başak Demirtaş bi fermî serlêdan nekiriye. Lê çend roj berê ragihand ku eger Dem Partî bixwaze ew ji bo wî erkî amade ye. Em jî dizanin ku Dem Partî çawa pozisyonekî seknekî bistîne li gor wê encam jî biguherin. Berdevka Dem Partiyê Rojayînê derbarê vê daxwaza Demirtaş de helbêsta partiya xwe eşkere kir. Demirtaş bizim arkadaşımız, yoldaşımız. Başak Demirtaş heval û rêhevala me ye. Eger Başak Demirtaş rojekê bixwaze ciyekî siyasetê bike, an jî bixwaze bênav siyasetê, helbet ew der ev dere, ev navnîşan e. Li gorî rapirsiya dawiya rawestê ji sadî 69.3 dengderên Kurdên li Stenbolê dixwazin Dem Partiyê li Stenbolê berbijêrê xwe derxîne. Ji sadî 4.3 wan jî li gel wê yekê ne ku ew berbijêr Başak Demirtaş be. Ji sadî 25.5 beşdarên rapirsiyê jî dibêjin bila berbijêrê Dem Partiyê li Stenbolê nebe. Gökleri bulut yalancı kandırıp düşürseler de. Sedemên daxwaza berbijêriya Başak Demirtaş bo Stenbolê çi ne? Eger bibe berbijêr dê çi bandorê li encamên hilbijartinê bike? Direktorê navenda xebatên Kurdî Reha Ruhavîoğlu bersiva pirsên Rûda wê da. Kapıyaniya Başak Demirtaş'ı bi partiya Demê ve girêdayî nine. Şexsê vê bi siyaseta Selahattin Demirtaş ve girêdayê. Ji ber vê jî hinekî ji bo Demê bû tiştekî wek sürprîz. Selahattin Demirtaş devir de hemleyekê dike ku hem li Stenbolê hem jî derdorê Tirkiye bandora vê siyasetê hebe û Kurd dîsa li partiya xwe kom bibin û ruh û canek were partî. Sebebek ev e. Sebeba duyem jî ev karar ihtimalek mezin e ku ve menfaat û fayda wî li Erdogan bibe û Erdoganê bi serkeve. Demirtaş dibe belkî bi vê hemleya min navbera me û hikûmetê de em bêjin guftûgo û em bêjin prosesek dest pê bike. Her şey Di hilbijartinên xwecihiyên sala 2019 de berbijêrê CHP Ekrem İmamoğlu bi piştevaniya dengderên HDP û İYİ Partiyê bi ji sadî 54.2 dengan bû şaredar. Li İYİ Partiyê vê carê berbijêrê xwe li Stenbolê diyar kiriye û niha çav li stratejiya Dem Partiyê ne. Ferdî Sak, Rûdaw.